Saat ji jîndarin, gava xebata wan bisekine jiyana wan jî têk diçe. Nexweşiya mirova li gel bijîşkan ya saetan jî li gel saet çêkeran tête rastkirin. Hoste û saet çêker Ayhan Aldemîr, 5 salî zêdetirê karê saetan birêva dibe. Êdî bûye bijîşkvanê saetan. Gava demjimêrek dide destê xwe, yekser nexweşiya wî çi ye çînîne dizane û tedawî dike. Hostayê saetan Ayhan Aldemîr estê wî ji bajarê Mûşê navçeya Malezgirê ye. Lê bîdayeta jiyana wî li Patnosê derbas bûye. Ez xelkê Qerekusê me, ji Patnosê me, sala 1980 da ez wir çûme İzmirê, mişxura wê derê karek vekir, bi dest saetçîtiyê kir. Piştî wî qasê ez ji wira çûme eskeriyê. Me eskeriya xwe li İstanbulê xilas kir, ez zivirîm hat bi Enqerê. Enqerê çel sala ji xwe hene kar mara da mişxura ji xwe dîtine ez mixebat kir. Piştî wî qasê dîsa mişxura cîkî aha vekir li ser saetçîtiyê, ser antiketiyê. Aldemîr di zarokatiya xwe da dest bi şagirtiya çêkirina saetan kiriye. Demekê di daîrên dewletê de memûrtî bike jî ji vî karî dest berdide û cardin vedigere ser karê saetan. Navbera xwe û saetan da derûniyeka taybet dibîne û dibêje li gorî min saet jî wek mirovan zindîne. Gava qelbê wan bisekine têk diçin û ez jî naxwazim ku qelbê wan bisekine. Navbera wî û mişterî wî da jî têkliyekî taybet heye. Pirê mişteriyê wî jî êdî bûne nas û dostê wî. Postayê saetan müşteriyê xwe jî wek wan saetan giranbiha dibîne. Bir dost olarak ziyarete geliyorum. Çoğu kez de saatim Weke dostekî têm vê derê. Pir caran jî gava saeta min xirab dibe têm. û carna jî li ser tiştên entîk pirsên min dibin dipirsim. Ji hatina vê derê û çûyîna vê derê dilniyazim. gelişimden memnunum, çıkışımdan memnunum. Di dikana wî da saetê ku dema xwe tijêkirine bûne entîke, li ber vê jî qîmeta wan kêm nebiye zêde bûye. Dikaneka biçûk bê jî gelek kesên bi nav û deng têne vê dikanê. Ji van serî lêdana yek kes jî Zanyar İsmail Beşikçi ye. Ne tenê ji bo çêkirina saetan, ji bo dembihêrkan têne vê derê. Ji bo ku hosteyên saetan Ayhan Aldemîr çiqas hosteyê saeta ye, ew qas jî aliyê dîrok, huner û felsefê da xwe pêşxistiye. Li ber vê jî sohbetê wî rewşenbîran radikeşe vê derê. Üniversite menê bixandan, min vê derê lîse kuta kir, wî çaxê ticaret siyasî mezûnlerî hirinan da hukûqî. Mijû ez ji xwe hukûqê da mijûl bim. Min tiştekî wisa mijûl dibûm darbeçî bû 1980 da. Piştî darbê jî em hinekî ji hev qetiyan min dest jê berda, ez çûm ji xwe İzmirê dikanek vekir, min dest saetçîtiyê kir. Jiyana me kêm zêde li ser saetê dibore. Ayhan Aldemîr jî emrek ji bo saetê da ye. Demekê ew saetê ku bi kar dahanîn gelek taybetiya wan hebû. Ana jî pirê wan bûne entîke. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.